Balyozê Emrîkî yê berê li Sûriyê şîretekî li opozisyona Sûriyê dike û dibêje tu kes li Washington tune ye amade ye şerê navdewletiyê siyem ji ber Sûriyê durist bike. Di raportekî de ku rojnameya Şerq El Ewsat roja Duşemê 29 meha heftan belav kiriye, dibêje, Li gorî zanyariyên wî, gelek Sûrî hene pêşbîniya destwerdana artêşa Emrîkî ji bo rawestandina şer û binpêkirinên li Idlibê ji aliyê rejêmê ve rû didin tekez dike ku Emrîka destwerdanê di rawestandina topbaran û bombebarankirina Idlibê de nake. Di vî derbarî de Ford amaje kir destwerdana li dijî welatekî din pêwîstiya wê bi erêkirina Encûmena Ewlekariya Navdewletî heye. Eger ne ji bo bersivekî yekser li dijî hêzên Emrîkî be û ew her du merc tune ne ji ber ku rejîma Sûriyê êrîşî hêzên Emrîkî li Sûriyê nekiriye û Encûmena Ewlekariya Navdewletî wê biryarê dernaxîne ji ber Rûsya û Çîn dê mafê vîto li dijî wê bi kar bînin û rawestînin. Serbarî ku Rûsya û Emrîka esmanê rojhelat û rojavayê Çemê Feratê li xwe dabeş kirine û eger balafirên Emrîka li ser esmanên Idlibê bifirin, dê egeriya şerekî rasteqîne navbera Rûsya û Emrîka de hebe. Lewma tu kes li Emrîka tune ye dixwaze şerekî cîhanî siyem bi sedema Sûriyê durist bibe. Ford got jî ku kes nizane ta çi demî dê devera dijfirîn ya Emrîkî li rojhelatê Feratê, herwiha peywendiya taybet ku Washington û çekdarên Qesed bi hev kiriye dide, wê bimîne. Lê li gorî esmûna wî bê goman dê bi dawî were.